Hevalno silav, ez Perî îro ez ji we re dixwazim terîfek gelek xweş nîşan bikim. Noodle ji genima reş. Di destpêkê ez dixwazim zûka we melzemeyên ku ez ê bikarînim nîşanê we bikim. Brokolî, gulkelem, nokên soya, karî, şînkatî, bêderê meydenosê, kişnîşê, pîvazê keskî û berê sor. Xam dest pê bikin hevalno. Ava min dikele, ez dixwazim di destpêkê de kariyê xwe hûr bikim amade bikim. Ez derbazê bîberê sor dibim. Ez hez dikim dirêj dirêj bîber hûr bikim. Pişt re derbazê şînketiyê xwe dibim. Pîvazê kesk. Ez ê niha hinek av bikim ser nokên soya da ku soyayê min hê xweştir bibe, hê bi av bibe. Nêzîkî 10 deqe di nav avê de bisekine, dikare zêdetir jî bisekine. Ez niha brokolî û gulkeremê xwe di nav avê de nêzîkî sê çar deqe bikelînim. Sîr û zencefîl dixim nav rûn û sor dikim nêzîkî yek du deqe. Û hevalno kariyê xwe dixim nav. Sebzeyê din jî dixim nav. Heta sebzeyê min dikele hevalno ez nûdilê xwe yê ji genimê reş davêjim nav ava kelê û nêzîkî sê çar deqe dikelînim. Hinek bîberê reş bixim nav. Hinek xwê. Nûdilê me çêbû hevalno. Û hevalno bavê sar em gerek nûdilê xwe hinek sa bişon, sar kin. Nûdilê xwe dixim di nav sebzeyê xwe. Baş tev dixim. Nokê soyê jî dixim nav hevalno. Û tev dixim her tişt. Me ji hevalno ez sosê nûdil çêdikim hinek. Sosê soya dixim nav. Hinek lîmon, hinek şekirê gûzê hîndê jî dixim nav. Bîberê çîlî jî dixim nav. Ez sosê xwe dixim nav noodle û hevana her tiştê gerek baş tev dixim. Şîlkatî jî dixim nav hevana. Noodlê min amade ye. Ez ê niha derbasê tevaxa xwe bikim. Gelek xweş tê xuyayê. Rengê wî gelek xweş e, bêhna wî gelek xweş e. Hinek jî kuncî bikim ser hevalno. Em hatin beşa herî xweş, beşa degustation. Hevalno wisa xirt xirt dibe, çitir çitir. Kurdî çawa dibêjin çitir çitir, ez nizanim. Gelek spas hevalno ku hûn bi min re man. Bimînin di xêr û xweşiyê de heta tarîfên nû.